Min got ev jî hemamê yanî qaşo Xwedê lavî cê got lê serê qaşo cê got firaxa tahir bine hesal pîsiyê bine pîsiya hewşê dibine pîsiya zindur dibine. Kewan anî bêde. Kewan anî bêde. Ya ne tat. Nişkî av tê qepa dibe. Hewş tije av bû. Nîvê şevê min giş vala kir bi el erebesiya. Û halê me tu dibînî em nuqsan in. Yanî ji ber vê pîsitiya avê û çîkê em ji xwe re nikar nema karin herin camiyê jî. Dibînin halê me bê çilo yê dewamî beledî li me nanere û însanê feqîr nanê wî tune yê û zarokê me jî ne li viran e. Du heb li çolan e dixwînin, du heb li Stenbolê ne. Ev 15 sal çavê min xera bûne. Televizyona me heye. Ema li ser rûyê erdê ye û zirav e. Û em defalarca em belediyê şî din beledî halê me nanere em perîşan in ji ber vê ava pîs. Û beledî jî li halê me çi qas cewabê dişînin lê nanere. Û li halê me wayî ber çavayê. Ava tuwaletê yê evê dersin hetanî pîsî tê hundirê hemama me. Em nema hesret li me re em serê xwe bişon ji ber pî ava pîs em ê tev di qulê re bikevin. Û em di halkî perîşan de ne. Ê wela qelb çik li ser rê erdê ye û av tê derhal av giş bi ser me tê ava qelezyona ye. Ava pîsiyê ji ber vê ava pîs û beledî jî li halê me nanere û em perîşan in. Gelek carî çûne belediyê beledî lê nanere. Însanê feqîr kendê min kwîr û feqîr weyî wî çi hal eleqê wî ji wilo tune ye. Yekî hal wextî xweş bê her çî bikin. Tun wê wefeqî wek me wî çi istifadeyê ji me hebe. Hal wextê me em her du jî pîreka min jî yaslî ye û ez jî nuqsan im û ji ber vê ava ku ser me dihatiye kesik lê nanere em ji destê wê perîşan in em nema karin camî jî li me yasax bûye em nema karin herin. Ji hergê û ji ava pîs û ez nikarim. Ez ê nav avê kim ez ê carkê bibim perîşan bibim. Em dixwazin ku tişkî paqij çê bibe û em perîşan nebin. Min û miyextiyar in û zilayê min nuqsan in. Ava qelevzyona ye, av pîslikê ye. Borî jî teng in û beledî lê nanere û ji bo wilo ye. Em çûn belediyê. Par ava me hat girtin em mehkê bê av man. Me kir û nekir heta me telefonî carbe kir kir got me vatin. Zilawk Stenbolê telefonî wî kir heta got hatin. Em mehkê sax bê ava vexwarinê man. Û ev sorina me ev. Û tu beledî ne li vir dinarin ne kes lê dinarin virê mehela xerîba cê xwe çê dikin û ev dekê nas tişkî çê nakin têde. Wexta ku oyê hebûn der hebûn qedrê milet hebû tiştik nema qedrê milet nema. Em dixwazin ku hepkî ber deriyê me paqij bibe, nuqsan ji bo ku here camiyê, boriyê ji me re têxinê çêkin. Li hemû dera bûyî bine ê me vira wek gunda gola gund jî newlo ne. Aha ev e, yanî wê terkê taşî bikin dera çê nakin. Ji xwe re dixwin, çi tê ji xwe re dixwin. Min got ez û vî karê nuqsan in, kazê çilo ku me bi destî digirim heta serê vê ver derbas dikim kezeba min reş dibe. Dihat li vira konuşme dikir em giş dişûn pê re me jê re şapka dardin pêr dikir Ehmed Türk. Demarê Ehmed Türk berî çikê. Digot bine got soruna we çê bû bi efê dersin yanî riya wî spî layê mezin digot werin tif bikin. Ê ana zengî bû ji xwe re tişt mişt hebe kirîn feqîr hiştin. Kes feqîra nanarin. Tirk wilo li me kir. Îja ana ka got îşî qediya bû ber nigê xwe dî nema me nas dikir nema tê dirbêsiyê jî. Çi şîl dirbêsî çû Erê ew çû xelas bû. Mirma. Halê xaniyê me bine, ne karin çêkin û ne qetê. Halê xaniyê jî ev xanî ye. La ilahe illallah. Ev jî ji ava qelezyonê giş li hewşê vegeriya ji her du aliya de û xanî jî va hedimî. Ma ne ji wan beşta min ha ketibûna. Ev jî ji xanî ji qelezyonê hewş tije bû hewş û wir tev dibû wek birkê. Qelezyon tu ne ewil qese ye. Ne qelezyon. Û ji xanî jî wa hedimî. Wextê we ya tên dixwazin dibe kanî bidime me dayê wan me bi wan re yardim kirî je bine li halê me tişta tiştek ku hey bi ser me dihatî wela kes li halê me napirse. A ev belediye ev belediya me ev û me tiş kes ji wan fêm nekir kî radibi ji bo xwe radibi kes ji bo feqîr e tişkî nakim xwedê û zilam nuqsan û zarokê min jî li Stenbolê ne û Halê me jî ev hal e. Ma dîtin ku hatin hundir û agir bi xanî ketibû jî kê got wela gelek miletê me yanî yardimê dixwazin dera dixwazin nanê xwe xwarin. Adil bû, Smaîl bû giş rûniştî bûn û çûne hundir bi çavê xwe dîtin yanî. Û java Smaîl tew bû başqan me pê re yardim kir kir em dikir nakin nan jî wek ava me çênake. Me naz jî nake. Me nema naz jî dikir.